Digot I'm not in the danger, I am the danger. Ah Xwedê te girê te xwariyo bivê law bivê. Tu her. Mîrê sînemayê ê ne xweşik Yilmaz Guney bê yê muzîkê jî Sakînayê. Yanî ez ez bi xwe nakenim. Yanî ez bi xwe bi henekê xwe du car ez keniya me. Tê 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 ne got li min diqelibin li min rast tên. Li te rast. Pir rast bik tu zanî li min diqelibin. Li min neqelibîn. Li min qelibîn yanî em bingoy hev ketin. Got gelek kesa ji min şaş fêm dikir. Mesela şuna ku ez yekê re bêjim ma tu dînî ma min digot ma sen gerî zekalı mısın? Gelek zehmet e. A din Zehmet e. Na ya. Keçik meçikê ciwan hemî ji dora min diçûn dihatin te dî ez jî ne xerab bûm yanî wilo dixwestin gostiran mirana bêjin û ya min digot hûn bi kurdî nizanin digot xem nake tê me bielmê derdê wan ku em bi hev re. Ji min aliyê zewacê û tişmiştê wilo teklîfê wilo ji te re hatiye li ser sosyal medya. Heta bi sporê çawa ye? Yani sporê niha ew ez ez niha hatime cê cê min got qey te ji min re got. Sêva me tê bû nizam çi gula me tê bû stranekî hebû gelekî xweş bû nizanim he. Sêv piçkî talûke ye. Xwe digirt dest xwe wek mîkrofon qutîkî da danî ber qutiye zeytûna. Danî ber xwe wek amfî wilo bişkov mişkovan dikir ser ha ses kontrol yek do sê çi. Pir henekçî bûm be ez pişa wiha ew bûm hinekî. Ez nizam çi min hat ez hinekî. Durum komedîsî dibêjin de bi kurdî nizan mero çi çawa karî çê dibêjin. Komediya durumê. Me li ser kamyonan got qasayê kamyonê. Ego petata difiroşin. Erê erê. Bi teknîkê petata Erê. restaurant gotin. Ez jî ez jî ez jî ji vî alî bi hinkî li aliyê bav çûme yanî devê min jî ne zêde paqij e. Olê osolê tiştê wilo. Te me peyva te birî yek bûn te te digot çi? Strana ne geş. Ez.